Amara parêzgeha Duhokê heta nûke bûye 70 sedê, 30 sedê mayne û em pirêka hewe daxwazê ji xelkê dikin ku hemî bên xwe kene elektronî bîtaqê xwe da erzaqê wa berdewam bît û neyête ragirtin. Baş e. Çend ma maye ku hawlatçiyên melumatê xwe pir kin? Êkî heş dî bi mayê ket ku dîf ev rû dibine neh roj, neh rojê dimayîn ku ev sîsteme dê tequfil kirin. Gelek şiwana ew ne wê bîta karta wa ya çi cinsiya wa ya kevn e yê çûn û sira texîr e bes em bijne wa jî bila bên secilken heta yani şeş heyva mecalî denê et sîstemî de hey bila xwe secilken heta cinsiyet wa daxil bin piştî cinsiyet wa daxil bin careka dî wa cinsiya nîkene ve. Eger temdîd nehat zêde dirêj nebû mawe dê te ragirtin erzaqê hemiya dê te ragirtin. Em ji hemî hewla den ku em em mudey dirêjtir lê bikin bes Bexdayê heke biryar da dê dirêj bît biryar neda jî dê êne ragirtin ew erzaq. Daxwaz ji xelkî dikeyên bên çi bêne def me heke nezanin çi li malê dixwe ew ê dimayîn ev ê li xaric xwe daxil ken bila misafir bin kene misafir her demê hatiş hate Kurdistanê şêt erzaqê xwe bizivirîn te ve evên ew diyet wa dikevin cinsiyet wa dikevin bila bên cinsiyet xwe daxil ken şeş heyva may may detê ku cinsiyet xwe nîken da erzaqê we qet'e nebît. Ê rêka ragihandinê daxwaz dikeyn ku ragihandin jî pitir xemê bi xwe ten da ew ê nezanin jî bizanin ku ew jî erzaqê xwe daxil ken da kes sebeta xwe erzaqî bêbar nebîtin.